Ev hibriya binefşî ya li ser serê vê dayikê, bîra jin û nasnameya qebîleyeke kurdî ye. Ger we jinek bi vê hêbriyê dît, nas bikin ew jin ji qebîleya Kîkan e. Jinê Kîkan ê hirbiyê wan şîrkin digot li ku bin xuya ne. An el Qamişlo hirbî li serê min bi ku min dibînin dibê vê ya Kîkan e. Nas dikin ji bo hirbiyan. Ji jinên ku çanda vê hibriyê parastiye û heta niha li ser serê xwe digerîne, dayika şehîd Salîhe Erebo, Zekiye Erebo ye. Li gorî yadê Zekiye, sedema hilbijartina rengê şîrik ango binefşî vedigere sembola hêz û rengê jinê. Bi gotina wê, rengê jinê li gel qebîleya Kîkan pîroz e û ji bo vê ev reng hilbijartine. Rengê şîrik jî dibê rengê jinê ye. Û bi seba vî hawî yanî rengê şîrik li cem e qedes e em didin serê xwe dibê rengê jinê yî yanî. Îja ew jî tune ne way peyda nabin ê şîrik û xwedê şîrik pê bijî em nadin serê xwe. Yanî dûr bi ji dere em derin azayakê ev ê em derin şayakê ev ê em hirbiya xwe ji ser naxeyirînin. Çanda ku ji nifşekî derbasî nifşekî din dibe, her di nava jiyana ku jin pêşengtiya wê dikin zindî ye. Jinên Kurd jî bi evîn û sebir her tim çanda cil û bergên Kurdî parastin û zindî hiştin. Yadê Zekiye bi gotina heta dawiyê wê ev çand û cilê me be, Girêdana xwe ya bi çanda xwe re nîşan da. Em herin bajar, em herin Dirbêsiyê, em herin derekê, şopa me li derekê hebe, em çekê xwe vana li xwe dikin û em pê derin. Em fîstan dernakevin. Em dê qey em derkevin fîstan û hurbiya we rê bi serê xwe din eyb e. Ji ber ku me ji ewil dil xwe kirî û libsê me ev e û libsê kurdî ji xwe tedî Mişûr û munasib û xweşik. Em terka wî nakin. Niha çekê kurdî libsê kurdî parast û mal xwe kir. Îşela ê li dû me jî ew ê biparêzin û çanda me yê vê ya. Û way ber bi ber yanî yanî hêdî hêdî çekê kurdî dibin vedigerin îşela. Car di milet li xwe dike. Biv dawetek li xwe dikin, cahlê ana çê dikin li xwe dikin. Îja giş dest bi hûçka dikin. Îşelayê vegerin ser çanda me û û çîka me û ser fikra me û ji xwe ê me heya em sax bin ev ê û em danînin cilê kurdî û em pê kêfxweş in. Çîka em bi vî hawî serbest in yanî çanda wan heye û her tişt ew in û yanî hêza wan heye û em pê mebsût in.